کرێکار و خودیە خەت و مینیبسên کul Diyarbekirê veguhastina nav bajêr dikin bandorê ku pandemiyê li ser wan kiriye ji bo Kurdistan 24 ragihandin û balê kişandin ku ji ber pandemiyê rêwî gelek kêm in û ew di rewşeka gelek giran de hewla li piya mayînê didin. Mehmet Yardımcı dîne ziman ku bavê wî salên 1976 ve karê veguhastinê dike û ew jî 12 sal ku debara mala xwe bi vî kara dike. Yardımcı balê dikişîne ku 4 malbat bi kara vê mînîbusê debara xwe dikin. Lê bi pandemiyê re ew ketine rewşeka gelek zehmet û xeter. Vî erebê roja kontaq lêxe 500 kaxit mesrava vî erebeye ye. Mazota wî, şofêra wî, sigorta ez hesab nakim. Yani di kes insan ser vê şofêr şoxile sigorta di kesa milyar û 1800 kaxit, 1900 kaxit sigorta wan e. Ev ya işçi stopajî heye, ev ya vergî heye, ev ya belediye vergiya xwe digire. Dewlet jî vergiya xwe digire. Em vay mazot jî zanî 6000 bê 7000 e, 7 kaxit e. Ji ber wî yani ana em pir mexdûrin. Yên ku bi mînîbusa veguhastina nav bajêr dikin tînin ziman ku bi çavekî wisa li wan tên hêrtin ku ew gelek qazanc dikin û loma jî bi gelek awayan li wan tadat tên kirin. Lê ew jî ji rewşa xwe bêzar bûne. Serhat Özbay jî wek kirêkar veguhastina bi mînîbusan dike û tîne ziman ku wî berê mehane 10,000 kirêya xeta dida û teqrîben ew qas jî qazanc dikir. Lê niha kirê daxistiye 5,000 lê nikare debara mala xwe jî bike. Zirara me heye, perê me qîmê me nake, bira rayiş bidin ji me re. Mazot buha bûyî, balata buha bûyî, yağ buha bûyî, her tiş buha bûyî, yalnız dolmuş buha nebûyî. Vay bu çend salê em milyon û nîv, neh sal em milyon û nîv em yolcî taşmacî kirin. Avû bu yek sal ki yîna 2 milyon bûyî 500,000 hatiye ser û 500,000 şunda hatiye ser dolmuşê û 100 car jî hatiye mazotê, nizam işte balatayê, yağê, vana yani qîmê me nake. Em hindik me em berdin îş yani. Em îş berdin çawa bikin. Zarok ev çawa bike yani. Kirêkar û xwediyên xetên veguhastina nav bajêr daxwaz dikin ku buhayê rêbêzê de kirin û sotemeniyê de piştgiriya wan bê kirin da ku berxwe bidin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.